Ev dem û hemû demê we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dûrbîn em li pêşberî we ne. Temaşevanên me ji bo pêşxistina sektora tenduristiyê li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê û da ku bikaribin barê nexweşên li herêmê piçekî sivik bikin. Tevgera Civaka Demokratîk, Tevdem, di Adara 2021 de klînîkên gel li bajarê Qamişloyê vekir. Ev klînîkên gel ya ku xizmeta nexweşên li herêmê bi nirxekî pir erzan li beramberî klînîk û nexweşxaneyên taybet yên li bajarê Qamişlo xizmeteke baş ji nexweşan re dike. Tabî di nava vê klînîkên gel de tevahî beş hene ku tevahî beş jî bi nirxekî pir erzan xizmeta nexweşên li herêmê dike. Niha jî em ê berê xwe bidin klînîkên gel, em ê dakevin nava beş bi beş û hûrgiliyên karên beşan û nirxên lênerîna wan li beramberî nexweşxane û klînîkên taybet nas bikin. Merhaba şere. Ehla û sehla. Şeweye. Sax bê ser çava. Dest bikin te nas bikin. Navê min Dunya ye feniya mexberî. Em piçkî werin behsa mexberê bikin teqîgeh. Di vê dekê de çi kar û xebat tê kirin? Em serê sibehê min tên dama me saet 8 belişe. Alem tên saet 8 ve dama me 8 belişe heya saet 2. Vê fetrê de em alem îstiqbal dikin. Û tehalîlê me tehalîlê me kîmya hene, ê demewiyat hene, hormonat exlebî cem me hene. Ne her ne her tişt bes yanî hene cem me. Ew Tehlîlat çawa tên kirin, çilo piçkî behsa wan ji me re bikin meselen çi cîhaz li cem we hene ku wan îstimal dikin? Cîhazê me ê kîmya di do hene. Bi me nû dixta me gelek e, cîhazek tenê ser me min nikarin. Bil'adê her nexweşxaneyek, misteşfek çi qe cîhaz lê hene? Ev ê ku tu behsê dikin. Ew jî nefsa wilo hene yanî cihazê kîmya hene bes ê me di do me anîne. Yanî ji ê nexweşxana bi şekil am yek in ê klînîkên gel di do ne. Erê ê me şife yeke yek e û bes yeke alî jî mezin heye. Bes me nû nû em e merkez in me di duê Misif alî me anîne. Cihazê me yê hormonata heye, miçher heye, dem cihazê me yê CBC alî heye. Ew cihazê kîmya bê hutirê xwe karê xwe çi ye çi karî? Ji bo tehalîlê kîmya Weke bê şekir, şihûm, kolesterol, kiryatîn ji cebê tên û ev teheliyê kîmya, kilis, hedîd ev tiştê wilo hene. Wekî din çi cîhaz li cem hene û ser kar dikin? Weke min gotî te cîhazê me yê hormonata heye. Ew çi? Ji bo hormonata ye, ji bo xudê û micher heye û cîhazê me yê tedadê am weke xuda bi sufeyha tiştê wilo alî ye. Hemî enwaê tehlîlat li cem we hene di vê dikê di klînîka gel de? Ke tehaylê kîmya hemû hene, demewiyat hemû hene, hormonat exlebî hene li cem me yanî. Yanî dema ku nexweşek meselen ji bo ku hemî nexweş nas bikin çi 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 nexweş bikaribin werin tehlîlata li vir çêbikin? Niha hormonat got te hemû tişt cem me hene illa bê bêtnah ji cem me tune ye. Testosteron cem me tune ye, wasîma serataniyê cem me tune ne bes êgê hemû hene. Baş e, esarê wan çawa ne? Esarê wan xesma me 20 bilmî ye miqarene te ji esarê derve re. Meselen niha tehlîlat hene meselen ji derve bi sed hezarî digirin li vê derkê beramber çi qîsî digirin? Ew xesmayê nakê 20 bilmî ye çê dikin. Vê çewayê çê dikin. Baş e, destê te sax be. Serçava ehla û sehla. Merhaba doktor. Ya hela. Çawa ye? Sabi. Dest bikin te nas bikin? Doktor İsmail, İsmail Muhammed, Ciraha Bawlîma. Baş e. Em hatin beşê we di klînîkên gel de. Tu bikaribe piçek ji me behsa vî beşî bike. Lê nerîn çawa ne? Rojê çi qîse nexweş tên cem wan? Yanî niha wek îxtisasê me rojê 23 nexweş tê. Yanî ev îyada tişkî baş e. Xidmê ye bi nîhayê ji muwatin re yanî ji alemê re esariyê kêmtir in. Yanî şeşbûneke biçûçik hene kehrebê wan e dimna diselehên. Yani mexber heye, eşea heye, cihazê hedîsê nû paqij e, erzan e gelekî. Tehalîl hemû tişt heye. Îxtîsasat me hene. Baş em werin bêhtirî xwe beşê we lê meselen pêşwazîkirina we ji nexweşan re lênerîna we ji wan re bi çi awayî tê? Yani bi nîhayê xidmê ji nexweş re yani malzemeyê we derdikevin mebsût in. Hatin yani têne xidmendin. Yani xidmê tibiyê heye. Û îko paqij e hedîs e dober e. Em biçekî behsa îko bikin. Cihazê îko çawa nexweş nerin tu biçekî behkir behsa. Cihazê îko weke tê dibînê paqij e nû e û dobler e û şeşayê xweşik e. Wadihe yanî gelkî. Û ji me re muhim e û ji nexweş re muhim e û zû tê şexsandin hela nexweş. Çikî baş e yanî wecîze hebin. Ecîzetin hedîs in î li vê derê? A eşa heye paqij e gelkî nû e. Mexber baş e û îko baş e. Baş e. Ev beş bi taybet beşê boliyê wan 24 saetan heye yan di roj di heftiyê car? Em çar çar dixtor in yanî. Çar dixtor li vê derkê ne? Her her rojekî yek e. Ha û ê kiliyê dexilî diktor yanî hene mewcûd diktor Yasir ew hene. Çikî beş yanî yewmî heye xidme. Yanî yewmî ye nexweş kengî were dikarê. Daymen e sibehê heye heta saet 12 yek hene tima mewcûd in. Bi taybet mesela hindik doktor hene mesela nexweşê wan î taybet hene ew ji dikarin werin vê derkê. Mişkîne tê vir te nam wa tênen ji bo sûret wî kun derve bihaya li vir erzane gelkî mesela medya we nikarê derve li vir sûret wadihe gelkî ser CD dîne te paqij e yanî. Sûret çi qeysî tê girtin li vê derkê? Muqabilî sûkê, mexberên sûkê. Yimkin 15 hên ha 15 hezar li derve zêdeyî sedî. Zêdeyî sedî. Baş e. Gelek spas. Ya helal sağ sağ. Merhaba doktor. Serçava, ahlen û sehlen. Dest bikim te nas bikim. Ez Doktor Faris im, ez mesûlê qismê Siniyê me Îyadat Şehb. Em piçekî behsa beşê we bikin. Beşê Siniyê çi kar tê tê kirin rojane çend nexweşan pêşwazî dikin? Serçava gelkî bi xêr hatin. Zanê ev Îyadat Şehb destpêkê me bû piçekî qala Îyadat Şehb jî bikin mamoste. Îyadat Şehb me 28 meha siya 2021 hat avakirin. Li wê çaxê hat biryar hat standin êno êno heme îxtisasat li vê de hebin ji xeynî dil û çav hebî. Yani ana beşê me nî ba me belkî we hûngeriyan jî mesela esabiyê heye, ezmiyê heye, nîsaiyê heye, etfal heye, qismê seydelî li ba me heye, mexber li ba me heye, eşaa li ba me heye. Yani nêzîka 13 îxtisasa li ba me heye li îyadet şab bi rastî pêde dibe yani. Û doktorê me nî ê bajar baş alîkarin bi me re bi rastî û hem feniyîn jî û îdariyîn jî yanî. Em bên beşê dirana yanî bi îtîbar karê me ye. Beşê dirana wextê ge me ewla ge îyadat şe'b hat avekirin ino gotin em ê beşekî biçûçikî ave bikin û em em gelek kar tê nakin karê dirana yanî. Rabû ê me wek Yekîtiya Tixtorê Dirana bi rastî li Qamişlê me biryar stand me gone em ê îdare bikin û em ê hemî karê dirana bikin. Çi karê dirana hebe em ê tê kar bikin yanî. Yani em sahib asab dişuxulin. Eva lubiyê ye yani mesela sahib asab bil amiyê. Heşwatê tecmîlî em datînin. Taban rakirin jî ba me heyî qel'e. Telbîsata bi heme enwaê wana em çêdikin. Yani ge em piçkî wilo wilo deqîq biştexilin. Yani mesela em bên heta ino dema dawî jî em ibtisamata dişuxulin, ibtisamatê Hollywood em çêdikin, em telbîsatê zîrkon çêdikin, em wucûhê finîr çêdikin. Destpêkê de wehdak menî sinî tenê hebû, kursîk tenê bû bi rastî. Hejmara nexweşa pir dibû, hêdî hêdî pir dibû. Yanî cana jê di rojane mesîh nexweş, çil nexweş em dimeşînin yanî. Rabû me kirin sê wehdê sinî. Ana sê kursiyê dirana li ba me ne, sê wehdê sinî cahiz in yanî heme tiştî de. Û û cîhazê herî pêşketî jî gehene li welatê Sûrî jî em tînin bi rastî. Ba me hene yanî. Yanî vê de hene meseleyê eşea, meseleyê ana cîhazê me sensor heye, bi rastî kamîra eşea heye, em mubaşir sewirînin û mubaşir ser laptop jî dibînin yanî hala nexweşî xwe. Tehdîr alî li ba me heye berê ew mesela ino yedewî em dişixulîn ev aya jî bi rastî bû tiştekî kevn ana em alî dişixulin. Apex li ba me heye Apex heye ev aya tûla diran ji me re wilo bi diqet hedidînê ev jî alîkariyê me dike û hem wek dibêjî cewda kar gelkî baş e yanî ev aya. Dema dawî dê me çîk anî me cîhazê tebîd lêzerî anî wilo piçkî teleb ser hebû nexweşa dawet kir ino gotin li derve bihayê Rabû me cihazkî tebî da lê serê jî anî ana li ba me li îyadeyê. Zaid vê dema dawî jî û me dest bi împlanta kir em ziraata jî dişixulin. Yanî ana em ziraata li vê deke dişixulin û bi nirxê gelkî erzan yanî bi rastî ne biha ne. Ev xwe bi giştî yanî mualecatê me gişt em teqrîben em em racin serê sedî şêstî tune dikin yanî ji nexweş re. Tune yanî. Ser nexweş serê sedî çilê tenê didê. Yanî me got ji ber bil esas fikra Iyadat Şe'b ji bo alîkariya gel bû bi rastî fikra ev bû. Yanî ev meşrû'ê Iyadat Şe'b bi îtîbar giş yekîtî pê rabûn bi rastî. Fikra wê na eno bes em alîkar bikin. Yanî ne meşrû'ekî îstismarî bû em pera jê pêde bikin. Yanî heta fonê fennînê me û diktorê me jî fonek yanî gelkî kêm e bi rastî. Saeta we xweş, ez ana riya televîzyona we re ez wilo spasiya gişa dikim hem diktor û îdarî û fenînê me giş ji ber ino fonek gelkî erzan tên ba me dişixulin yanî hedefa wa jî ino xidmeta vî gelî bikin. Baş e diktor biçekî behsa esara bikin yanî niha Li derve rakirina diran, zer'a diran, meselen spîkirina diran nirxê wan hene. Dikaribe muqaranakê di navbera van her duan tê jî bike. Hem li îyadata yê ji derve biçuxîsîne li klînîkê gel biçuxîsîne. Tamam. Ana em karin qala iyadat şab bi giştî jî bikin ewilî. Yani mesela ana em ê bên muayene li vê dekê ba doktorê me yê beşerî 15000. Ana ji derve heftê, heştê û heya not hezarî jî heye yanî ser diktor dimînî. Mesela em ê bên mesela mexber. Mexber bi rastî em serê sedî tehalîl yanî em serê sedî 20 tune dikin. Yani taban ême wek fikra ku meşrûek heye ino em zêdetir jî bikin. Mesela em bên ino serê sedî sîh tune bikin. Ana derman jî serê sedî ji 15 heya 20 em tune dikin. Eşea, eşea besîta li ba me heye û îko li ba me heye ew jî nefs şî em serê sedî teqrîba ji 15 heya 20 tune dikin yanî. Em bên beşê dirane ana beşê dirane mesela ez karim ser bi erqama bêjim yanî sahib eseb ana li ba me em 150 hezarî distîn. Li derve sîh dolar û bi jor di. Sîh dolar heya pêncî dolarî heye li derve dişixulin yanî. Bes yanî kêmanî sîh dolarî distînin. Teban diktorê ki şixulekî biçikî baş biqedimînê bi rastî sîh dolarî distînin. Mesela bên heşwatê tecmîlê heşwatê tecmîlî 25 dolara distînin ê ême li vê de em not hezarê sûrî distînin. Teban eva jî gava xwe tê dolar gelkî bilind bû jî em nefsa se'r mane bi rastî yanî em ana hewl didin ke em daxin hinkî di kêmtir bikin bi rastî. Ji ber salê nirxê dolar hebkî daketî yanî baş daketî em jî gor dixwazin gor wêne em daxin. Mesela min bên rakirinê. Rakirin li ba me bi 40 hezarî. Çi diranê tu derve îyadakê derve rake îyadak xas bi kêmanî diktor sal hezarî distîne. Bi kêmanî yanî yanî taban herî zêdetir heye bes bi kêmaniya wê na sedî yanî. Mesela ana împlanta împlanta em 200 dolarî distînin. Li derve 300 350 û berjor diyanî. Bi jor de ba me wilo ye. Mesela tebî da lê zerî 100 dolarî distînin, 80 dolarî distînin li derve. Li ba me em 50 dolarî distînin û hewl din em bikin 40 dolar jî bi rastî eva. Yani evana esar bi şekil mesela taxim, taximê ê taxim li ba me yani teqrîba 2 milyon û tiştekî em distînin. Li derve 400 500 dolarî distînin. Yani ez bêjim wilo ferqek baş heye neqeba wê nade. Yani bi giştî ez karim ji te re bêjim ser mesela esara de eno em bes teklîfê distînin. Yani em teklîfê distînin fona diktorê xwe û fona mumerdê xwe em distînin ê fenîna û yani serê me hêgem tên tiştekî me tune yê bi rastî. Destê te sax be doktor. Sax bê saet xweş. Destê we sax be. Merhaba doktora. Hela ser çawa. Çawa ye? Sax be çawa. Sax be spas. Dest pêkem tanas bikin. Rojîn feniya eşa. Baş e. Dest pêkem dixwazin ji me re behsa hûrgiliyên tefasîlên karê xwe bikin li vê derkê çawa ye? Xwedî kar li vê derê nû. Pir e temam ji ber ku erzan e yanî ji îyadatê derve gişa erzantir e. Esarê sûretê me wed'iya 30 û du wed'iya çilî. Ji derve çi qêsî? Ji derve yanî bêjin 70 80 mesela ne na Sûrî e. Dibêjin û mesela heta qetaniyata jî bihatir digirin sedî digirin heseb yanî e. Wesatiyê karê me mesela 50 sûret e. 40, 50 û tiştek e. Li vê derê kar gelkî pir e. Baş e. Ji ber behsa pişkî tefasîlên vî karî bik meselen çi sûretên girtin, çend edwayê sûreta hene li vê derkê hûn çi hûn digirin? Sûret kamil cem me hene. Yanî etraf, qetaniyat, enif, namiyat çi bixwazî sedr yanî kamil vir tên girtin. Tiştê diktor bixwazî bin li vê derê hene. Wed'iyata kamil em digirin. E. Îca her suretek sera wê cuda ye, muxtelif e. Mucerred wed'iyak bê bi 30, du wed'iye bi 40 hezarî bes. Bes ema yanî kîjan etraf meselen suret sera suret ew suret ew sera. Sabit e, eh, suret sabit e. Baş e. Muqareneten bi esarê derve re hûn çawa vê dike dibînin? Gelekî baş. Yanî alem ji bo lo giş têne vê derê ji ber ku esar fi'len jî ino mantiqî ne. Baş e. Niha doxtorek suretekî ji nexweşekî bixwaze yê ji derveyî vê dekê dikare li vê dekê werbigire. Ah, em alîkariya xelkê dikin vî alî ve yanî ê derve giş têne cem me û em digirin em kesî navegerên. Baş e. Piştî hûn ew suret digirin hûn radikin ji doxtor bi xwe re yan? Em ah ji CD didine wan, CD cem me hene û em ji wan ser telefûnê jî digirin. Hege yanî doktorê ku laptop cemê nebe ji bo wî bibînê û em dişên. Ah. Baş e. Doktorê ku di vê dekê de be hûn yanî ji xwe hûn dem. CDya dine wan li vê derê laptop heye û li vê derê doktor dibînê û tê li vir jî lê dinere û ê derve em CDya wan dine wan xwe dibin. Baş. Gelek spas. Hele ser çava ehla sehla. Merhaba doktor. Serçava ahlen we sahlen. Çawa yî tu baş î? Sax bi serçavê min. Ez bikim te nas bikim? Doktor Ehmed Xelef îxtisasî emrad asabî. Baş e. Em piçekî dixwazin tu behsa hûrgiliyên vî beşî bikî, tefasîlên vê qismî. Serçava ahlen we sahlen. Îxtisasê me asabî ye. Ev îyada asabî ye yî di îyadat şe'b. Alîkarî mezin dike bi vî miletî re ke nisbe Heqê muayinê, ew tehalîl, ew sûret, eşi'e çi lazim bin qîmete remzînin, alîkariyê bi milet re û nexweşên esebî yên tên û îstîfadê jî dibînin, baş dibin û textorêk hazir dibin jî textorin kefû in dimnî îxtisasatê xwe xizmetê dikin û nexweş baş tên yanî roja em tên dewamê 25, 28 heya 30 nexweşî jî em dibînin me eda îxtisasatê de yanî îxtisasat pir in di vî beşê îyadat şe'b û alîkarîkê vî miletî re dike tişkî gelekî baş e û seydelî jî heyî derman didiwa yanî bi nisba kêm ne wek ê sûkê li ji derve sûretê eşea digirin eşea besît be ji kwî der lazim be ew jî qîmetik remzî ye û hala îsafê jî li cem me heye halak îsafî hebe emeliyat halatin barid hebin jî emeliyata dikin xizmet dike gelekî baş e yanî. Û çend doktor li vê dekê ne qismê esebiyê? Qismê esebiyê her rojê textorik tê. Cîraha esebiyê jî tê û daxiliya esebiyê. Ez bi xwe çarşema têm, carna roja sêşema jî têm ji bedêla hevalê xwe ve ser dixebitînim. Wekî di jî cîraha esebiye hazir dibin û mutabe'a nexweşa dikin. Yanî yewmî dewam mewcûd e. Baş. Piştî behsa bi qismê esebiyê bikin muayene çawa ye, lênêrîn çawa ye? Dixwazim piçikî tefasîlê wê ji me bibêjin. Halatê esebiyê yanî halat ke e'radê ku nexweş pê tên alam qetenî ye. Pişta wa dêşê, alamin qetenî cezrînin, feqeratê qetenî, e'radê dîskeyê wek fetiqnewat lubî ye, halatê serêşê hene, ê stikurê xaseten ji te'bê ji şixul ew jî inqiras çêdibe, dîsk çêdibe, nexweşiya esebiyê di stikurê de jî çêdibin. Bilîdafe îla halatin esebî nefsî jî hene, îttirab bi nom, dixew ri nare, qeleq heye, tewettir heye. Bilîdafe îla nexweşîn din jî hene ê esebiyê wek sere. Wek emradin îstîhalî ku tehdê gelkî li me jî dikin wek halatê MS em dibînin, halatên leqwe muhîtiye yanî devê wî dibê piçkê xwar bûyê. Ewe îltîhab eseb wecî ê hefta muhîtî çê dibe em derman didênê û mutabea dikin. Halatin carê jî em dibînin halatê CVA yanî halatê hewadis wîaiye dîmaxiye wek gojêr dibêjin celta dîmaxî sewan kanen sîdadî reh girtî be em halatin nezif hebe xwîn jê rijiya bi ser me jî wê çaxê ew halat isafî nitisted'î divê here meşfê û mutabea bibe û muraqeba nexweş jî bibe. Baş e. Muqarene di navbera vir û meşfê de çi? Meşfatên xas. Ha, meşfatê xas meselen oksîcîn heye li wê de, halatê în'aşê heye, sadim heye ket merhelak xeter de, îstîşara qelbî em dixwazin îs'afî bê bibînê ke textîtê jêr bigire, îko qelb heye, îma he, sîrom û lewazimê pê divê em didênê. Yanî dewama misteşfê 24 saetayî mumerrid pê re ne, muraqib in û textor îşrafê ser dike. Ema li vir sibê heta saet sê, bêtirî sê jî dimînin, halata em istiqbal dikin, halatê îsafê, halatê nexweşiyê çi hebe ji exlebê îxtîsasat e. Baş e. Es'ar çawa ne di navbera we û meşafiya de? Xwedî es'ar yanî niha li vir tê muayena ke 15,000 qîmetekî ne gelekî ne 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 giranê ser nexweş ema li sûkê heftê ne heya bi sedî yê ji ber ê meselê qelbî yê textît heye îko çêdike di îyadê di sedî distînê ema tê vê de 15 yê hew çi qisim be çi beşê îxtîsas be 15 hezara dide heqê keşfiya xwe muayena xwe dike Li lazim bin bihewlîn li ser eşea jî meselen eşea jî sihî yî. Beynema li sûkê sedê yê hînka 110 ê ferq heye. Derman wa gojêr binivîsîn li textor li vê de erzantir e ji sûkê yanî alîkarîk mezin e û carna jê jî dermanên mecanî hene ji nexweşiyatê muzmin gojmer tên car caran munezemat jî alîkariyê dikin em didin nexweşa û jê re raçêtê muzmin çêdikin. Nexweş ji vê dikê kêfxweş in ji aliyê xedemata de ji aliyê es'ara de. Xwedê min ti tişkî wilo ino îz'ac. Ti gazin tune ne. Ti gazin tune ne ev bêtirî di sê sala ez dewam dikim. Mirtah in, carna murace'ê jî din wa tên ew murace'e jî belaş ê. Em dîsa fehs dikin ku wed'iyê Hesiniyê baş bûye. Min îz'ac nedî ebed. Saet xweş doktor. Ser çavê min gelkî bi xêrî ya ehle û sale ser çavê. Merhaba doktor. Serçava bixêr. Çawa yî? Serçava. Ez bikin te nas bikin? Doktor Mizgîn Şêxê serok serokê yekitiya û hev serokê yekitiya Doktorê Dirana û endamê rêveberiya klînîkê gel jî heman demê de. Doktor tu ji me re bikaribe piçekî behsa van klînîkan bike, ji kengî hatiye damezrandin, armanca wê, hedefa wê jê çi bû? Tamam. Ji xwe sanin demê çû de em di rewşek hem ambargo hem êrîş yanî em di rewşek nebaş de derbas bûn. Meselê taybet meselê tenduristiyê de û mustelzematê tenduristiyê û derman û rastî rewşek nebaş bû û li bajarê din me karîbû klînîk Nexweşxaneyê gel mesela li Amûdê wek mînak li Dêrikê li Hesekê hebûn. Yanî hinekî me karîbû alîkariya milet bikira lê li vê del Qamişlo ew klînîka gel destê rejîmê de bû. Û ji xwe milet nikarîbû çayê û û ti alîkarî jî nedikir yanî rewşek xerab de bû. Fe wê demê wek yekîtiyê civaka sivîl hemû yekîtî girêdayî tev demê Me yanî ne ne di riya rêvebiriyê re wek yekîtî me ev klînîkê gel proja wê na me pêş xist û me vekir klînîkê gel ji bo xizmeta milet ji ber nexweşxana gel nexweşxana xizmetê bike li vir tune bû ê taybet tenê hebûn me got milet jî rewşek ne baş derbas dibe em karibin hinekî xizmetê bikin fe vaya însiyatîva yekîtiya yê bi rastî. Wek yekitiyê me yê civaka sivîlî girêdayî tev demê me ev klînîk vekir. Esarê li vê dikê çawa ne bi şekil am berê jî yanî destpêka we vekir heta niha nirxê muayenê lênerînê çawa ne? Jixwe me got armancê xizmeta gel e û ji ber alîkar me re tune yanî ne rêveberiya xweser dema me dike alîkariya me dike û ne ti saziyê navnetewî alîkariya me dike yanî xwe bi xwe em dimeşînin ji bo wilo yanî me vekir bes tişkî remzî ku bes bimeşe vê dekê hema fonê van karkerê vir heqê mistezemata dermanan nizanim çi pêk bîne hedefa me qet ne qezençkirin ne ribh e fe ji bo wilo em tiştekî remzî bes hema ku bimeşe yanî tev tev wilo ji di salê pêşî de heta kiriya vir tev demê dida. Yani heta niha jî kirê tev demê kirê gelek jî yanî yanî a giyayî belkî 10-12 hezar dolar ewilê 17-18 hezar dolar bû. Kiriya vê de klînîka tenê vaya tev demê de û xisar ji xwe bes wekî din ji bo bimeşe wek din em tiştekî remzî distînin yanî mînak ewilî mayene 5000 bû. Dûr hêdî hêdî nema diwefiya ana ana dema dawî nih giyayî 15 hezarî. Yani tiştekî gelekî remzî mayene. Ji xwe beşê seydeliyê 10% em ji wan hesib dikin bi îtîbar dermanan dikerin. Tehlîla mexber ew jî 20%. Eşea jî sedî belkî 30 jî tê. Ji xwe beşê dirana hema bêj teqrîben tev derdikeve 30% em ji wan hesim dikin ji xwe 30% ew êg dimîne. Yani tev derdikeve dimeşe umûr dimeşin. Ji xwe hemû beş li vê dikin. Gelek beş di xisarê de ne ji xwe. Yani ne beşê mesela ê dirana ê eşea ê seydeliyê ê mexberê ev çar beşana xwe dimeşînin. Beşê din ew gişt xisarê de ne. Yani ku ne mesela vane dibaya em ê sekinî vana. Me nikarî bi fonê karkerê vir dabaya. Rojê hûn pêşwaziya hûn pêşwaziya çend çi qey ser nexweş dikin doktor? Ê mehane hesab mehane navêna 6 heta 7000 nexweş tê vê dikî. Yani wek wek nexweşxanakê 6 7000 nexweş neyên dikî di mehê de. Nexweşxanek jî aciz dibe. Wisa dibêjim ev ji me ji xwe heme beş jî li cem me hene ji bilî beşê dil û çav batî nexweşiya me yî nexweşxana me yî dil û çav heyî taybet e ama wekî din beşê din giş li vê dekî hene. Baş e ti dext li ser we tune doktor? Dext heye taybet dexta nexweşa tu dibêjin dext heye taybet ser beşê dirana û çend beşê din carna ê hedmî ye ji ber Hinekî li wir daxt çêdibe. Bes beşê dirana daxt heye caran mîn saet 4 5. Heta 4 5. Rojna jê ama wê rojê min herî 80 nexweş bû. Bes ew jî ne kursî ke wek navendê wek merkezê sê kursiyê me. Baş e yanî heger alîkarî ji vê klînîkê gel re neyê dayîn rewşa we wê bikaribin berdewam bikin? Wala kemeşandina klînîkê haliyan em berdewam dikin lê alîkariya me ji bo cî yanî ku tev demê kiriya cî nebe ya ciyek ji me re peyda nebe em ê nikaribin. Em ê nikarin bi vî rengî dewam bikin. Ji ber mesela cî ew gelek lê dire. Wekî din em mesrûfa din dixetînin. Lê mesela cî gerek ciyek ya peyda bijmere ya rêvebirî bi sazîn bin vêna mesela cî ji me re temenî bikin bes kiriya cî tenê. Baş e. Hûn di vî cihên ku niha hûn tê de hûn zehmetiyê dibînin ji ber kirê? Ê tamam ez dibêjim zehmetiya me sereke mesela kirê ew gelekî Ew jî tev demê dide yanî ku ne tev demê bide em ê bisekin giran e. Ji ber me wek muşterî got em bi remzî dişixulin yanî muayene 15,000. Muayene 15,000 tu bê muwezifê me li vê dekê zêdî 30 muwezifî heye, textorê me zêdî 30 textorî ê beşerî heye, ê dirana ji xwe tev ê ku tê li vê dekê xidmetrîf jî dikin ev jî tiştekî ez vê jî bêjim. Doktorê me yê dirana ê esasî hene. Ê gil ser disekinin wek muşrif her rojê yek e lê rojê kêmanî heft heştik carna neh diktorê neh dixericin ê dirana ew ji bo xidmet rîf. Xidmet rîf li vê dekê du salê xwe dikin. Haliyen du sal e belkî hinkî demê vê dakeve jî hinkî bes em hûn haliyen du sal e tên du sala xidmet rîf li vê dekê dikin. Saet xweş doktor. Ser çava kêf xweş im. Temaşevanên bernameya Dorbîn ev gera me di nava beşên klînîkên gel yên bajarê Qamişloyê de bû ku her beşek bi nirxê 15,000 lîreya Sûrî anko 30% li beramberî klînîk û nexweşxaneyên taybet lênerînê li van nexweşan dike. Her wiha nirxên van klînîkan jî hem di aliyê lênerînê 30% hem di aliyê dermanxaneyê de jî 20% û di aliyê eşîa de jî 30% li beramberî klînîk û nexweşxaneyên taybet kêm e. Her wiha li gorî rêveberiya vê klînîkê jî dibêje ku her mehane nêzî 10,000 nexweş derbasî van klînîkan dibin û tedawî û lênerînê dibin. Temaşevanên me li vê derê jî xeleka me ya vê hefteyê bi dawî dibe. Heta xelekekê din bimîne di nava xêr û xweşiyê de.